Ez Mehmûdê Brehîmê Birhikim ji gundê Kevrê de na. Ez li Almanya me. Ez kuramê Nisreddîn Birhikim. Ez yê Hecî Brehîm im ew yê Hecî Mihemed e. Nisreddîn Birhik 1960 de çêbûye li gundê Kevrê de na. Medresa xwe ya destpêk ya îbtîdaî li gund xwendiye û medresa xwe ya îdadî li Çelexa xwendiye û ya sanewî sanewiya Sînaa xwendiye Hesekê û dirasa xwe ya mehed kehreba li Dêra Zorê xilas kiriye. Tevlî sifûfê partî bûye di bîdayeta çûçbûna xwe de di nav keherê tulaba de kar kiriye. Di mutemeratê hizb de ê partî de muşareke kiriye ji mutemerê 50 heta mutemerê diha di heyatê hizbî de derbas bû heta gihaya lijna merkezî 1998. 1998 piştre bûye wê mekteb siyasî û lijna merkezî partî de Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Çareyekê di 2004 de Dehdasê Qamişlo de hate girtin, salekê me hepsa Sitnaya Del Şamê û cara di dua 2008 salekê hate girtin, dîsa birina Edra hate girtin salekê. Furuê emnî hemû kava lê didan û digirtin û diezibandin, ew ji karê xwe nedihate xwarê û ji ser qediya xwe nedihate xwarê. Heta giha cihazê emnî, cihazê emnî û zilamê xwe û kemîn jê re danîn û age avêtinê da û di 13 heyva di dewata 2012 de hate birîndarkirin, birîneke wî ya gelekî êşandin. Birine Misteşfa Nûr li Qamişlo, piştre birine Misteşfa Martînî li Helebê. Di sibeha 22 dua de 2012 de emrê Xwedê kir bû şehîdê gotina rastiyê û laşê wî anîn kevirê de na veşartin bi mewkibekî mezin mezin neîşê alemê hat û Nisreddîn gelekî êşiha û gelekî hata êşandin. Ecîzê emnî û muxaberatê Be'es û zilamê wa wanakê ser destê wa şehîd bû. Ew kesê macûr, ew kesê zilamê emin û zilamê Bişar el-Esed. Û spas ji we re jî û saeta we xweş. Ez hêvîdar im ku Nisreddîn bikeve gotina xwe şehîdê gotina heqiyê gotina bi rastî. Tim û tim mêr bû, mêrxas bû di nav hevalê xwe de û di nav gundiyê xwe de û di nav miletê xwe de û di nav ehzabê tevgera Kurdî timametî de. Tim û tim daxwaza wî yekîtiya Kurda bû û yekîtiya tevgera Kurdî digere. Û spas ji we re jî û saeta we xweş bê.